Li Tirkiye di dehê cotmeha sala 2015 de li ber gara trênê ya li Enqera paytexta Tirkiyê li dijî mitînga HDP û saziyên sivîl ya Aştî û Demokrasiyê ji aliyê rêxistina tundrev Daişê ve du êrişên xwekujî pêk hatibû. Di encama vê êrişê de 104 kesan canê xwe ji dest dabû û zêdetirê 500 kes jî birîndar bibûn. Qurbaniyên ev qetlîama ku heftemîn sersala wê nêzik dibin, bi çalakiyên cudateyên bibîranîn. Li Enqera paytexta Tirkiye bi pêşengiya Komaleya dehê cotmeyên bi navê Edaleta Nehatî panelek hate sazkirin. Beşdarên panelê diyar kir ku bi çendîn sedemên sereke berpirs û alîkarên ev qetlîamê nayên siza kirin. Böylesi bir korkunç katliamın gerçek sorumluları ortaya. Ji bo ku berpirs û alîkarên qetlîama Ewqas mezin nayên dîtin, bi zanabûn bi destê endamên darazê delîl tên reşkirin. Ev 7 salin endamên dewletê yên berpirs kesên ku piştevaniya vê êrişê kirine û kesên ku çavê xwe ji vê qetlîamê re girtine nayên darezandin. Hewceya lêpirsîna vê dozê bê berfirekirin û hemû kesên berpirsiyar bên darezandin. Piştî panelê ew kesên ku canê xwe di wê qetlîamê de ji dest danin, bi pêşangehek ew wêneyan hatin bibîranîn. Malbatên ku kesûkarên xwe di wê qetlîamê de wenda kirine jî dan zanîn ku êşa dilê wan hê ji germ e û banga wan ji bo gelê Kurd jî hebû. ve 7 sala canê me teşî û çanê gotî û em tên û diçin tiştekî ji me re nabêjin û em dibêjin azadî û aşitî û bariş heta demra xwîna me heye em jî ji şûpa wan rêya wan de diçîn. Çariya min ji wan re heye bilo em hemî îxû de jê rabin. Kurdê me razan e. Ketine xewa ka giran bila hişar bibin bila rabin û destê xwe bin destê me û em tev hevê mücadelê bikîn. 7 sale çareserî ji bo Kurdan ji bo vî qetlîama dehê cotmehê pêşta neçû ser hikûmetê û devletê. Hem zanin ki gelek em bizanin ki vî meselê çareserî nehatin dîtin ji bo Kurd û kurdewariya me ye. Em Kurdin ji wî qasê jî em tenê bingeh û nayên dîtin. Yani em ber xwe didin. Bi sed hezaran kesî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê 7 sal beriyan ha ji bo ku banga aştiyê bikin berê xwe dabûn Enqera paytexta Tirkiye. Lê belê bibûn qurbaniyên êrişeke xwekujî. Lê malbatên wan qurbaniyan dibêjin berdêla wê çi bibe jî em ê dengê aştiyê bilind bikin. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Enqere.